Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xoşku birayim bi rumet, silav û rahmet û bereketa Xwedê Teala li ser me we hemî ehlê îmanê be. Her wisa Xwedê Teala xêr û xweşiyê têke para hemû însaniyetê. Gelê xoşku birayim bi rumet. Em dixwazim îro bi çend deqa ji were behsa qîmet û rûmet û kerameta însanan di İslamê da çi yên behsa wê bikin. Xaliqê mutlaq, Xaliqê erd û asîman, Rabbil Alemîn Xwedê Tealayê her wisa Xwedê Teala mexluq em xweliqandî temamê tiştێk di dünya asîman de tevî xweliqandî, erd û asîman tevî xweliqandî. Ka em êzekin Xaliqê ku em xweliqandine çi qas qedr û qîmet dayîne. Rastî jî wisa ye hin kes dibêjin di İslamiyetê da rûmet û qedr û qîmetê însana tunê, heq û hiqûq di İslamiyetê da tunê. Ka em bi hev re li wî Xaliqê, kitêba wî Xaliqê ku em xweliqandine, em lê binirin ka Rebbê Alemê çi qas qedr û qîmet daye mexluqê xwe, van kesên ku divên di İslamê da maf û heq û hiqûq tunê bi qanûn û nîzamên beşerî hukm dikin ka wan sîstemana çi qas heq û hiqûq dayî mirova, çi qas rûmet û kerameta însana girtiye. Xwedê Teala di sûrê İsra ayeta heftê da Bismillahirrahmanirrahim wiha ferman dike. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. Xwedê Teala dibêje bêguman me zarûyên Adem mükerrem çêkirî, kirî xwedî rûmet û şeref ve hemelnahum fil berri vel behri her wisa me ew di bejayî û behrê da me siwar kirî, ew jî xizmetekî, kerametekî, fedlekî, keremekî xwedî bi însana ra kiriye ku pêya neştî nikare pêyatî li her derê bigere. Xwedê Teala ji bo ku însan siwar bibe di bejayî da bigere heywan xweliqandiye. Em bi vê hesp û ker û hêstir xweliqandî, deve û heywanê din, gav tiştê wisa xweliqandiye. Her wisa di behrê da me însan siwar kiriye, ew jî ku Xwedê Teala wehî ji Nuh aleyhisselam ra şand ku gemî çêkir. Xwedê Teala bi çêkirina gemî jî însan ra got li ser behrê bigere. Ve rezzaqnahum min at-tayyibati her wisa çi qas rizqên qenc û xweş û sihet û menfaeta însana da me rizqê wan tiştê qenc û xweş daye. Ve feddalnahum ala kethîrin mimmen xalaqna tefdîla. Her wisa me benî Adem, zarûyê Adem me ji gelek mexluqê xwe çêtir, zêdetir kir. Ev zarûyê Adem me ji gelekî mexluqa çêtir û zêdetir kir, mana wê ew e ku însan, mirov hem bi fîzîka xwe, bi bedena xwe, a xwe derve, her wisa bi hişmendiya xwe, xemn û zîneta xwe navxweyî ji gelek mexluqê din çêtir û zêdetir û qençtir e. Mesela çavê me heye, devê me heye, goyê me heye, destê me heye, lingê me heye. Fîzîka me ji a mexluqê din gelek xweştir e, gelek rintir e. Her wisa bi xemn û zîneta navxweyî a ku hişmendiya ku em pê dixwînin, dinivîsînin, teaqul dikin, tefekkür dikin. Her wisa bi em bivê bi destê xwe, bi çavê xwe, bi hişê xwe, bi aqilê xwe, bi zihna xwe em berheman çê dikin xizmeta mirovatiyê. Ev dünya hanena em înşa dikin. Teknîk û teknolojiya heta îro hatî xweliqandinê bi hişmendiya mirovan hatî çêkirin kete xizmeta mirovatiyê. Her wisa qanûn û çêkir û nîzam û xizmeta em bivê mirova û ibadetê îlahî giştik. Tê wê manayê ku mirov dikare vana bike, qabiliyeta însana ji van tişta re heye. Mirov ji mexluqê din gelekî qençtir û xweşiktir e. Ve her wisa di ser wan re hatî çêkirin, ser wan re hatî em bibêjin girtin. Ev ayeta pîroz tê wê manayê ku di dünyayê mexluqê ku jê re rêz û hurmet tê girtin, mirovin. Bi şerefin, bi rûmetin, xwedî şerefin, xwedî şanin, xwedî rûmetin, xwedî şerefin, xwedî kerametin divê ji rêz û hurmetan werî girtinê û siyanet ji mirovan ra werî girtinê.
Her wisa Xwedê Teala di Sûrê Beqere di ayeta 29 da dibêje huve lezî xeleqa lekum ma fil erdi cemî'a. Divê huve ew xweda evî ku hemû tiştê ku di erdê de hey ji bo we xweliqandiye. Hemû tiştê di erdê de çi di erdê de mal û milkê erdê zevdewlemendiya ser erd û benerd rizq û em bivê çandinî û fêkî û temamê av û xêr û xweşiya ku di dünyayê de heye tev Xwedê Teala ji bo me mirova xweliqandiye. Ev jî tê wê manayê ku Xwedê Teala dünya ji bo xizmeta mirova xweliqandiye. Ne ku mirov ji bo xizmeta dünya tê xweliqandinê. Divê em du tişta tevlihev nekin. Fermanê îlahî ew e ku Xwedê Teala dünya ji bo me xweliqandiye. Qedr û qîmetê dünyayê, şeref û rîmeta dünyayê bi mirova heye. Dema mirov di dünyayê de tune be, dünya qîmeta wî û bi qesî 5 quruşa nake. Gava mirov di dünyayê de hebe, dünya bi qîmet dibe, bi qedr dibe, bi qîmet dibe. Mal û milkê dünyayê qedr û qîmet ji ra têgirtinê. Lara di xizmeta mirovatî de, gava mirov ne bima zêr hebe, zîv hebe, bi tonal adê zêr û zîv hebe, wê çi fayda bige, çi fêda wî ji em bi adê re hebe? Bêje divê em ya bizanibe ku Xwedê Teala rêkê nîşanê me daye. Divê em reîsê dünyayê bin. Em şah paşayê dünyayê bin. Dünya xizmetkarê me be. Dünya di xizmeta me daye. Hişmendiya ku Xwedê Teala pêşê me kirî ev e. Mexlûqê xwe bi şeref, bi rûmet, bi qedr û bi qîmet xweliqandiye. Ji her tiştê zêdetir girtî her wisa dünya û tiştê asîman re hemû ji bo xizmeta mirovan xweliqandî kirî xizmeta me. Lê mixabin îro hin kesê ku em bivê dijatî, dijminayî, neyarta İslamê bawekî nezanî dijmina İslamê dike, divê di İslamê da rûmet û em bê keremeta insana nayê girtin, qedr û qîmet insana nayê dayînê. Wê demê ew insanana bûne xizmetkarê dünyayê. Tam aksê em bivê rêbaza îlahî, aksê rêbaza Xaliqê xwe. Xwedê Teala divê ji di dünyada herî qenc û banş mirov e û dünya di xizmeta mirovan daye. Ev jî tê vê manayê. Gava tu bizanibe dünya di xizmeta te daye, tu divê ez şah û paşayê dünyayê me. Ez dünya di xizmeta me daye. Gava dünya di xizmeta me da her wisa dünya di xizmeta hevalê me daye jî. Ez çawa dixwazim keramet û rûmetan bêgirtin, qedr û qîmetên bêgirtin, siyanetan bêzanîn. Gava ez bizanibim dünya em bê xizmetkarê mirovayê ew heq û hiqûqê edidim xwe, ew xizmeta ku dixwazim ji me re werkirinê, dixwazim ji hevalê me re ji werkirinê, ji însanan re ji werkirinê, ez tecawuzê heqê kesî nakim. Ava rêbaza îlahî ye. Lê ew kesê ku bi xwe bîye hemalê dünyayê, ji bo xatirê dünyayê berxwe dide em bê tekoşînê dimeşîne û ketî xizmeta dünyayê. Ew bîye hemalê dünyayê, bîye xizmetkarê dünyayê, her wisa dünya bîye şahê wî, paşayê wî, mîrî wî, seyîdî wî, ew ji bo xatirê ku dünyayê razî bike, hemû mirovan dike qurbana mal û milk û serveta dünyayê. Du tişta divê em bizanibe. Yek divê dünya di xizmeta te da be, an tu di xizmeta dünyayê da be. Gava meriv di xizmeta dünyayê da bû, wê şaxê ji bo ku meriv dünyayê em bivêjin mal û servet û zêr û zîv û meqam û postê dünyayê bi destê xwe bixîne, mirov mirova dike qurbana dünyayê. Lê gava mirov bizanibe dünya di xizmeta me re daye, mirova însana ji bo xatirê dünyayê nakuje, nadikuştin, kanûn, sistem, dewlet, al, bayraq, hemû weten falan tev ji bo xizmeta mirov hatî xweliqandinê, ne ku mirov ji bo hatî xweliqandinê. Ji ber wî eğer em vî hişmendiya hanîna serê me de hebin, divê em pêşî ji bavê xwe re baş be, ji diya xwe re baş be, ji birê xwe re baş be, ji jina xwe re baş be, ji zarokê xwe re baş be, ji xwişkê xwe re baş be, daîrê wisa mezin bike, eqreba heta temamê mirovatî. Serweta herî bi qedr û bi nirx û bihêca mirovin.
serveta te zarokê te ye, malbata te pêşî. Paşê em bivê dairê mezin bikin, ji akraba bigire heta dûr. Dema tu ji bo xatirê serveta dunê bixevte, tu wê serwetê, wê malê, wê milkê neke xizmeta zarokê xwe. Zarokê teştê istifade neke, tu baftiyê neke, dêtiyê neke, tu li jina xwe xwedî derneke, tu zarokê xwe xwedî dernekeve, tu wan ji mal û milk û serveta dunyayê mehrum bike, li cem te ê bi qîmet pere û mal û milk bi zarokê te, jina te, mirov di çavê te de em bibêjin pir bêqîmet be, wê şaxê tu qisûrê meze neke, tu biyî himalê dunyayê, tu biyî xwelamê dunyayê, tu ji bo xatirê dunyayê her tiştî feda dike, jina xwe ji feda dike, zarê xwe ji feda dike, însaniyetê ji feda dike. Eva ne qanûnek însanî, ne qanûnek îlahî ye. Qanûna îlahî ew ku însan bi şerefe, bi keramet hatî xweliqandinê, her tişt di xizmeta mirova da ye. Qanûn jî, nîzam jî, sîstem jî di xizmeta mirova da jî, din jî ji bo xizmeta mirova hatiye. Xweşaş neke, bi nezanîn duşmene dînê xwe neke, duşmene İslamê neke. Tu hem li vê dunê zirar dike, hem li axiretê zirar dike. Heta carek din bîm di xêr û xweşiyê da silav û rehmet û bereketa Xwedê li ser we be. Dilê me wed şewit e. Ez dizanim ku va dunya fanî ye, li axiretê em rûqalê heftên ez ê bîra we bînî werim. Heta carek din bîm di xêr û xweşiyê da.